Li Baxozê şer giran e 500 çeteyên DAIŞ'ê xwe radestî şervanên Qesedê kirin. Nûnerê navnetewî yê Sûriyeyê got Qesede faktoreke sereke û divê rola wê ya siyasî were nîqaşkirin. Çalakgerên di greva birçîbûnê de gotin bêdengiya li dijî tecrîdê mirin e. Tîmên tolhildanê ragihandin ku helîkoptera li Stenbolê ketî ji aliyê wan ve hatiye xistin. Rêkxistina HDP'ê ya Amedê danezana hilbijartinê ya ji bo Amedê eşkere kir. Ji navenda nûçeyan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir. Niha jî berfirehiya nûçeyên me yên danê êvarî. Operasyona şervanên Qesedê li dijî çeteyên DAIŞ'ê dewam dike. Çeteyên DAIŞ'ê bi êrişên xwekujî hewl dide pêşketina şervanên Qesedê asteng bike. Di heman demê de çeteyên ku nema dikarin şer bikin xwe radestê şervanan dikin. Herî dawî nêzî 500 çeteyan xwe radestê şervanên Qesedê kirin. Operasyona şervanên Qesedê li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Baxozê de didome. Nûçegihanê me ji Baxozê ragihand ku şervanan hejmareke nuqte ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin û depoyeke cebilxaneyê ya çeteyan hate devgirtin. Di Baxozê de çeteyên ku biryara şer dane, Ji bo deverên rizgarkirî vegerînin bin dagirkeriya xwe, êrîşên dijber û rêbazên weke çeteyên xwekuj û tunelan bi kar tînin. Nûçegihanê me da zanîn ku saetên nîvro çar çeteyên xwekuj hewl da xwe di nava şervanan de biteqînin lê ji dûr ve hatin kuştin. Herî dawî Qesedê ragihand ku di encama şerê du rojên borî de 75 çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Heta kêliya amadekirina vê nûçeyê jî şer bi awayekî dijwar dewam dikir. Ji ber dijwariya şer hin çete nema dikarin xwe bigirin û xwe radestî şervanên Qesedê dikin. Îro jî nêzî 500 çeteyên din xwe radest kirin. Li gorî agahiyan bi dehan çete ji wan biyanî ne. Bi vê yekê hejmara çeteyên ku di van deh rojan de xwe radest kirine derdikeve nêzî 4500 çeteyî. Ji fermandarên Qesedê Ednan Efrîn têkildarî çeteyên xwe radest dikin ji Ajansa Hawarê re axivî. Hejmareke mezin a çete û malbatên wan xwe radest kirine. Li baskên li ser çemê Firatê şer dijwar e. Baskên din jî dema hin çete dixwazin xwe radest bikin ji pêşwaziya wan ew bask radiwestin. Li hundir gelek zehmetî ji ber xwekuj û mayînan hene. Ev çeteyên xwe radest dikin, tîmên taybet wan re mijûl dibin, ji ber kontroleke bi baldarî ji wan re lazim e. Şervanên Qesedê piştî dema xwe radestkirinê ya dabûn çeteyan bi dawî bû, roja dehê Adarê dest bi operasyonê li dijî çeteyên DAIŞ'ê kir. Belê bînerên hêja niha jî bi awayeke zindî em berê xwe bidin Baxozî û agahiyên herî dawî em careke din ji nûçegihanê me Hoşeng Hesen werbigirin. Belê Hoşeng, dema te xweş be hema bi awayeke kê ji ber rewşa dawî niha şereke dijwar heye. Rewşa dawiya li Baxozê tu bi bîneran re parve bikî. Belê rast e, Serdar dema te û hemû temaşevan û bîneran xweş be. Hêzên Sûriyeya Demokratîk yên bi armanca têkbirina DAIŞ'ê, yên bi armanca bidawîkirina hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê operasyonên xwe yên leşkerî di dehê Adarê de dabûn destpêkirin. Îro 13 Adarê dîsa bi şerên giran, dîsa bi şerên dijwar di navbera hêzên taybet yên Hêzên Sûriyeya Demokratîk, YPG û YPJ û li aliyeke dîtir çeteyên DAIŞ'ê yên heta niha xwe radest nekirine yên li hundir mane. Ji xwe doh saetên dawiya şevê ji xwe bi awayeke zindî jî ew dîmen me bi bînera re parve kiribûn. Şerekî giran di navbera şervanan û çeteyan de derketibû. Şervanan dikarîbûn ku qederekî li ser erdê pêş bikevin. Hejmareke noqteyên çeteyên DAIŞ'ê ji çeteyan hatibûn rizgarkirin. Îro jî di saetên sibehê de çeteyên DAIŞ'ê êrîş li ser wan nuqteyan pêk anîn, xwestibûn ew tiştê ku doh winda kiribûn carekî din vegerînin şer bi giranî ji saetên sibehê heta derdora saet 5 ango du saet beriya niha di encama ew êrîşa çeteyan bi ser nuqteyên şervanan de didomiya. Di encamê de ji xwe ew êrîş ji aliyê şervanên QSD, YPG û YPJ bersiva wêne hat dayîn, êrîş hate şikenandin. Çeteyên DAIŞ'ê nekarîn di riya wê êrîşê tiştekî bê dest bixin. Çar çeteyên xwekuj di saetên nîvro de berê xwe dan nuqteyên şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk, xwestin ku xwe di nava şervanan de biteqînin, lê beriya ku ew bigihêjin armancê xwe ew ji aliyê şervanan de Derbe li wan hate xistin. Wekî bîlançoya ev şerê ku doh ji saet şeş heta niha rû dide, bi dehan kuştiyên çeteyên DAIŞ'ê çêbûne. Hejmareke zelal tune lê tişteke tekez ew e ku bi dehan kuştî çêbûne. Şer bi giranî niha jî her çiqas giraniya wê ne wekî ya doh beriya niha be lê li gorî agahiyên ku me girtine, Haziriyên şervanên Qesedê hene ku carekî din ew operasyona xwe li vê derê li ser. Armanc ew e daxwaz ew e ku hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê li vê derê bê dawî bibe. Balafirên Koalîsyona Navdewletî dîsa jî him dengê wan tê bihîstin, him agirê wan tê dîtin, nuqteyên çeteyan bombebaran dikin. Di demek pir pir kurt be dîsa hebûna leşkerî, hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê li vê derê bê dawî bibe. Ji ber pirsgirêka peywendiya telîfonê niha peywendî qut bûye lewra heger pirsekî te ew hebe deng niha ez nabihîzim lê halê hazir bi giştî geşedanên herî dawî heta vê kêliyê ew e şervanên Qesedê hîn xwediyê wê biryarê ne hîn bi wê israrê ne got Hebûna leşkerî ya DAIŞ'ê li vê derê di demekî kurt de bê dawî bikin. Belê Hoşeng Hesen nûçeganê me ji Baxozê ragihand. Em ê hewl bidin ku di nava bultenê de jî ango agahî pêşdeçûnên dawiyê çêbibin bi riya we careke din bi bînerên me re parve bikin û em niha dibêjin gelek spas û xebat xweş. Hoşeng Hesen belê ji Baxozê bi me re amade bû bînerên hêja. Ji xwe em ê hewl bidin ku di nava bultenê de jî şerên ku dawiyê li Baxozê ku derdikeve bi riya dîmenên zindî jî bi bînerên xwe re parve bikin. Em niha bi rêza nûçeyan xwe dewam bikin li sala 2014 an de çeteyên DAIŞ'ê weke hovane bi ser Şengalê de girtin û bi hezaran kes revandin. Çeteyên ev zarok, jin û kal li her derê ku dagir kirine gerandin, hemû curê hovitiyê li ser wan kirin, tevî hemû zehmetiyan jî li ber xwe didan û tenê li benda rojeke weke îro bûn. Belê şervanên Qesedê îro du zarokên din jî yên êzîn ku ji Şengalê hatibûn revandin, rizgar kirin. Tiştek bi Şingalê hatiye? Na tiştek nehatiye, Şingal niha baş e, hemû hêviya we ne. Şervanên Qesadê hem li aliyekî pêngava têkbirina DAIŞ'ê dewam dike hem jî Kurdên Êzîdî rizgar dikin. Ev jin û zarok çeteyên DAIŞ'ê ew di tebaxa 2014 de ji Şengalê revandin. Di van demên dawî de şervanan hejmareke mezin a Êzîdiyan rizgar kirine. Neh kes li mala Êzîdiyan in û derdora 60 jî radestî malbatê wan hatine kirin. Herî dawî jî şervanên Qesadê du zarokên Êzîdî ji Baxozê rizgar kirin. Navê van her du zarokan jî Wiyam û Rêzan in. Ji ber kirinên hovane yên çeteyan, Wiyam zimanê xwe yê dayikê jî ji bîr kiriye. Lê tevî her tiştî jî Wiyam û Rêzan çend gotin hene ji bîr nekirine. Ka bêje tiştê tu zanî bêje. Te vana ji bîra nekiriye? Yan Bê tiştî nebe. Wa. Û tu çi zanî? Tiştekî nîne. Tiştekî nîne? Çete ji bo kurdetiya wan pê bidin jibîrkirin, heta navê wan jî guhertibûn. Navê Wiyam kirine Ebdulrehman û yê Rêzan jî kirine Elî. Wiyam çar caran ji aliyê çeteyan ve hatiye firotin. Van herdu zarokan diyar kir ku wan gelek zilm û zordarî ji destên çeteyên DAIŞ'ê kişandine. Dema ku belafirina li bargehên çeteyan dide, çeteyê li gel zarokan hat kuştin û zarok jî reviyan. Wiyam ji Tilbenat a Şengalê ye û li çarenûsa malbata xwe ya ku çeteyan ew revandine dipirse û dixwaze di zûtirîn demê de vegere Şengalê. Wiyam bi van gotinan Şengalê tîne bîra xwe. Tذكر حوشنا وبيتنا ودكان اللي عند بيتنا. وبتتذكر كله مو كل شيء. مو كل شيء بس بعض اشياء هيك يعني الاماكن اللي كنت بتعيش فيها. Rêzan jî ji Herdan a Şengalê ye û çîroka wî heman çîroka wî ya me. Dixwaze li malbata xwe vegere. فون مو؟ ايه بدنا نشوفه. ها؟ انا بدي اشوفه. بدك تشوف اهلك. وانت ريزان؟ انت كمان. ايه بتقو... بتقولوا لهم شيء؟ بقول لهم بدي اشوفه. Zarokan kêfxweşiya xwe bi rizgarkirina xwe ji çeteyên DAIŞ'ê nîşan dan. طلعنا من ارض Şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakur diyar kir ku wê têkbirina DAIŞ'ê herêmên derbasî pêvajoyeke nû bike û got, Divê welatên hevkar ji vê yekê re amade bin û rê li pêşiya êrişên li ser herêmê bigirin. Her wiha Çiyakur destnîşan kir ku rejîm hîna ji diyalogan re nevekiriye. Bedran Çiyakur têkildarî şerê li dijî DAIŞ'ê û pêvajoya piştî wê bersev da pirsên ajansa Reutersê. Çiyakur diyar kir ku serkeftina li Baxozê wê gavek ber bi pêvajoyeke nû vebe û wiha got, Ji bo naskirina rêveberiya xweser wê ked û tekoşîn bikin û bigihêjin çareseriyeke aştiyane ji bo aloziya Sûriyê. Lê belê heta niha ji ti kesî, heta ji hevkarên me li dijî DAIŞ'ê jî helwesteke zelal ji bo vê mijarê derneketiye holê. Çiya Kurd îşaret bi peywendiyên rêveberiyê jî kir û da zanîn ku Xebatên diplomasî wê li ser esasê xurtkirina peywendiyan bi hevkarên Ewropî û Dewletên Yekbûyî Emerîka û hin dewletên din ê şerê DAIŞ'ê dikin bibe. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser destnîşan kir ku ji bo rê li pêşiya vegera DAIŞ'ê û êrişên dijminan an ku Tirkiyeyê bê girtin, divê welatên biyanî bi jinûvexurtkirina binesaziyê û xurtkirina aboriyê re alîkar bin. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser behsa danûstandinên bi rejîma Sûriyeyê re jî kir û ev tişt anî ziman, Diyalog bi rejîmê re hate astengkirin ji ber ku ew ji vê yekê re nevekiriye. Daxuyaniyên dawî yên rejîmê hêviyên diyalogê qut kirin û ev yek dibe rewşeke xeter bi xwe re bîne. Nûnerê Navneteweyî yê Sûriyeyê Geir Pedersen têkildarî stratejiya xwe ya li Sûriyeyê axivî û got, Qesede faktoreke sereke ye û divê rola wê ya siyasî were nîqaşkirin, biryara werin girtin jî divê ji hundirê Sûriyeyê bin. Nûnerê Navdewletî ji bo Sûriyê Geir Peterson têkildarî rewşa aloziya Sûrî bersiva pirsên rojnameya Şerq El Ewsat da. Geir Peterson ê cara yekê ye bi erkê xwe yê nû daxuyaniyekê dide ragihandinê, stratejiya xwe li ser çend xalan eşkere kir. Peterson destnîşan kir ku Hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê faktorekî sereke di Bakur û Rojhilatî Sûrî de ye û rola wê ya siyasî divê were nîqaşkirin. Ji xwe Meclisa Sûriyaya Demokratîk jî ji bo çareseriya aloziyê, projeya nenavendiya demokratîk pêşkêş kiriye. Nûnerê navdewletî ji bo Sûrî îşaret bi şerê li dijî DAIŞ'ê kir û wiha got, Têkbirina DAIŞ'ê li ser erdê nêzîk e. Lê belê divê em her kes zanibin ev nayê wateya tunekirina DAIŞ'ê. Bêguman, peydakirina çareseriyeke giştî ji aloziya Sûrê re wê rê li pêşiya vegera DAIŞ'ê bigire. Niha jî Qesedê şerê li dijî DAIŞ'ê didomîne û di demeke nêz de wê hebûna wê ya çekdarî bi dawî bike. Lê belê Qesedê teqez dike ku bîrdoziya DAIŞ'ê û şaneyên wê yên veşartî li herêmê hene. Ji lewra têkoşîneke dirêj ji bo tunekirina DAIŞ'ê li pêşiya wan e. Herî dawî jî Hevseroka MSD'ê Emîne Omer destnîşan kiribû ku heta DAIŞ bi temamî neyê tunekirin wê pêvajoya çareseriyê ne pêkan be. Geir Peterson îşaret bi girîngiya avakirina komîteyek destûrî kir û diyar kir ku xebatên wan ji bo vê yekê didomin û ev tişt anî ziman. Divê hevtêgihiştinek derbarê desthilatê, destûr, hilbijartinên bi serpereştiya Neteweyên Yekbûyî, ewlehî û tunekirina terorê çêbibe. Têkildarî biryara 22 54 a Neteweyên Yekbûyî jî Pederson destnîşan kir ku erka wî di warê biryara navborî de ye, ew jî sazkirina destûr û hilbijartinan e. Lê belê pêwîst e tu biryar di encama danûstandinan de neyên girtin, ji ber ku ev yek bi serweriya Sûriyê ve girêdayî ye. Herî dawî jî nûnerê navdewletî ji bo Sûrî bal kişand ser destwerdana hêzên derve ji Sûrî re û ev hişyarî da. Pênc artêşên weke Amerîka, Rûsya, Îran, Tirkiye û Îsraîl di Sûrî de hene. Eger ev hêz li hev biqelibin, wê şaştiyên mezin derbikevin, encamên ne baş bi xwe re bîne û wê gefê li aramiya herêmê û cîhanê bixwe. Ji lewra divê em nehêlin rastî hev werin û xebata me ya sereke be. Hejmara koçber, penaber û malbatên çeteyên DAIŞ'ên di kampa Holê de zêde dibe. Li gorî agahiyan ta niha hejmara malbatên çeteyên biyanî gihiştiye derdora 7000 kesî. Li kampa Holê ya li başûr rojhilatê Hesekê heta niha bi hezaran malbatên çeteyê lê hatine bicihkirin. Hejmara giştî ya koçber û penaber û malbatên çeteyan gihiştiye 65124 kesan. Di nava van şeş hezaran de 251 kes ji malbatên çeteyên biyanî ne. Berpirsê Komîteya Têkiliyan a Kampa Holê Nebîl Hesen da zanîn ku di nava kesên li Kampa Holê de malbatên çeteyên ji Sûriye û Iraqê jî hene. Nebîl Hesen diyar kir ku ew di nava kampê de tenê ferzkirine û malbata çeteyên biyanî jî li kampên taybet têne şandin. Hesen da xuyakirin ku ji ber hejmara zêde ya koçberan rêveberiya kampê niha du aliyên din jî amade dike. Li dijî tecrîda giran ya li ser Rêber Ocalan her ku diçe berxwedan mezin dibe. Berxwedana Leyla Guven a li dijî tecrîdê di roja xwe ya 126an de ye. Li aliyeke din berxwedana bi hezaran girtiyên di grevê de jî bi israr dewam dike. Her wiha destekdayîna bi van çalakiyan re jî roj rojê xurtir dibe. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan dest pê kiriye, di roja 126 emîn de ye. Tevî çalakiya Guven, çalakiya girtiyên di greva birçîbûnê de jî bi biryardarî dewam dike. Çalakiya koma girtiyên ewil ku şazdehê Kanûnê li girtîgehan dest pê kir, 88 roj in dewam dike. Yekê Adarê jî li tevahiya girtîgehan girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê dest bi greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorvegerkirin di roja sêzdan de ye. Sê Adarê jî Parlamentera HDP'ê Amedê Dersim Dag û pênc endamên HDP'ê ketin greva bê dem û bê dorveger. Heştê Adarê jî Parlamenterê HDP'ê Tayîp Temel û Murat Sarisaç û du welatiyên din jî tevlî çalakiya Dêrsim Dag û pênc welatiyên din bûn. Sedat Ekîn jî piştî hat berdan, li mala xwe ya li Êlihê çalakiya xwe di roja 57an û Gurbet Ektîren jî di roja 58emîn de li navçeya Dêrikê ya Merdînê çalakiya xwe didomîne. Keça Leyla Guven Sebîhe Temîzkan serdana çalakgerên li avahiya HDP'ê kir. Temîzkan diyar kir ku dayika wê bi moral e û di wê baweriyê de ye ku hûn ê bi ser bikevin. Parlamenterên HDP'ê jî derbarê rewşa tenduristiya Leyla Guven de Agahî ji keça wê Temîzkan girtin. Li aliyê din piştgiriya bi van çalakgeran re jî û nerazîbûnê li dijî tecrîdê dewam dikin. Parlamenterê HDP'ê berê Sirri Sureya Onder destnîşan kir ku tecrîda li Îmraliyê tenê bi Îmraliyê ne sînordar kiriye, di heman demê de tê wateya tunekirina hêviya ji bo pêşeroja hevpar, demokrasî û aştiyê. Li ber girtîgeha Mêrdînê jî HDP'ê xwest ku daxuyaniyê bide, lê polîsan destûr nedan li ber girtîgehê daxuyanî were dayîn. Piştre Parlamentera HDP'ê ya Mêrdînê Ebru Guney axivî û got, Destûr nedan em li ber girtîgehê daxuyaniya xwe bidin. Ev ne hiqûqî ye, ev nêzîkatiyeke keyfî ye. Platforma Jinan a Hewramî ya li Herêma Kurdistana Federal ji bo Hevseroka KCD'ê Leyla Guven name şandin. Platforma Jinan diyar kirin ku çalakiya Guven hêviya azadiyê dide jinan û got, Heta ku gelê me di vê berxwedanê de bi ser bikeve, em ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Her wiha rewşenbîr û hunermendan jî bang li hikûmetê kir ku ji bo rakirina tecrîdê tev bigere û gotin, Ev berxwedan tenê ne ya Leyla Guven e, divê bibe berxwedana hemû kesên ji bo jiyaneke mirovane têdikoşin. Tîmên tolhildanê yên Şehîd Çiyager û Şehîd Zeryan bi daxuyaniyekê ragihandin ku helîkoptera ku yazdehî Sibatê li Stenbolê ketî xwarê ji aliyê hêzên wan ve hatiye xistin. Tîmê diyar kir ku çalakiyê li dijî tecrîdkirina li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakgerên di greva birçîbûnê de hatiye kirin. Tîma tolhildanê ya Şehîd Çiyager û Şehîd Zeryan di daxuyaniya xwe de wiha gotin, Dronek li perwaneya helîkopterê hatiye xistin û helîkopter bi vî rengî hatiye xistin. Di encama vê çalakiyê de du serpêl û du berbaz hatine kuştin. Çalakî ji bo piştgiriya bi grevên birçîbûnê û li dijî tecrîdkirina Rêber Apo hatiye kirin. Rayedarên dewleta Tirkiyê îdia kiribûn ku helîkopter ji ber qezayê ketiye. Her wiha encama çalakiyên tîmên tolhildanê yên Şehîd Xemgîn Roj û Şehîd Fereşîn Sîdar ên meha Sibatê jî hatin ragihandin. Li gorî vê, li Amedê di demên cuda de 11 dikan û kargehên AKP'ê yan hatine şewitandin. Li sê taxan marketên BM hatine şewitandin. Li Amedê xebatkarekî PTT ku sîxur û hevkarekî ji AKP'ê re dikir, hatiye cezakirin. Berxwedana çalakgerên greva birçîbûnê li Başûrê Kurdistanê jê dewam dike. Çalakiya Nasir Yaz di roja xwe ya 113 an de ye. Îro hevserokê KNK'ê Rêbwar Reşîd jî di nav de şandeyek ji KNK'ê serdana Yaz kir. Li Silêmanî û Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê jî çalakiyên koma yên dorveger jî bi komên nû hatin dewrgirtin. Berxwedana endamê nûnertiya HDP'ê ya li Başûrê Kurdistanê Nasir Yagez di roja 113 de ye. Nasir Yagez her ku diçe rewşa wî ya tenduristiyê xirab dibe. Lê tevî vê yekê jî bi israr e ku çalakiya xwe dewam bike. Şandeya KNK'ê ya bi serokatiya Hevserokê KNK'ê Rêbwar Reşîd serdana Nasir Yagez kirin. Di serdanê de Rêbwar Reşîd bal kişand ser berxwedana çalakvanên greva birçîbûnê û got, Sazî û dazgehên Ewropî ji çalakiya grevê û tecrîdê haydar in û bandor li wan kiriye. Kêm jî be nerazîbûnên aliyên demokratîk û muxalifê heye. Li ser navê nûnertiya HDP'ê jî Muzeyyen Guneş xêrhatina heyetê kir. Çalakiya greva birçîbûnê ya dorveger a li bajarê Silêmaniyê hatiye destpêkirin di roja 89 de ye. Koma 45 an ku ji welatiyên her çar beşên Kurdistanê pêk dihat, çalakî dewr girtine. Li ser navê Koma 45 an nivîskar rojnameger Hesen Cûdî axivî û got, Greva birçîbûnê çalakiyek netewî ye. Çalakî li her çar beşên Kurdistanê, li girtîgeh û li derveyî welat jî didome. Çalakiya li Wargeha Mexmûrê jî ku di roja 88 de ye, bi koma sehemîn ve dewr hate girtin. Li ser navê koma 29emîn, Doktor Mihemed Unver axivî û got, Her Kurdê ku li ku derê dibe bila bibe, pêwîst e erka xwe ya mirovî, welatparêzî û netewî bi cih bîne. Endama Meclisa Eştar Fedîla Tok di roja 53an de bi biryardariyek xurt çalakiya xwe berdewam dike. Çalakiya 14 Kurdistaniyên li Strasbourga Fransayê jî ev 87 roj in bi biryardariyeke xurt dewam dike. Îro jî gelek welatparêz û hunermendan serdana çalakgerên li Strasbourgê kirin. Çalakgerên li Viyanayê ku 41 roj in di greva birçîbûnê de ne gotin, Li dijî tecrîdê bêdengî mirine, Kurdistan û dost Kurdistanî û dostên xwe yên li Marsîlya Fransayê jî çalakiyek li dar xistin. Çalakiya greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorvegir a 14 siyasetmedar û aktîvîstên Kurd a li Strasbourgê û Îmam Şîş ê li Kalar di roja 87an de didome. Her diçe rewşa çalakvanên grevê ne baş dibe. Lê çalakî bi biryardarî dewam dike. Hunermendên Kurd ên ji Almanya û welatparêzên ji Swîsreyê serdana çalakgeran kirin. Kesên serdan kirin gotin, Divê berxwedan were xurtkirin û mezinkirin. CPT û Konseya Ewropayê li dijî tecrîdê bikevin tevgerê. Daxwaza me şikandina tecrîdê ye, divê her kes xwedî li çalakgerên greva birçîbûnê derkevin. Her wiha çalakiya Sultan Yîgît û Şivan Axoglû ya li paytexta Avusturya Viyanê jî di roja 41an de ye. Bijîşkên ku kontrola tenduristiyê ya her du berxwedêran dikin, diyar kirin ku pirsgirêkên bêxewî, êşandina serî, hesasiyeta ji ber deng û kêmbûna tansiyonê li çalakgeran xuya dike. Heta niha heft kîlo li xwe kêm kirine, lê ji aliyê moralê ve mîna roja destpêkê ne. Her du çalakgeran silav ji Leyla Guven û hemû çalakgeran re şandin û bang li Kurdistaniya û dostên wan kirin ku roja şanzdeh Adarê ji bo bîranîna komkujiya Helebçayê tevlî meşa li Viyanayê bibin. Bi gotina berxwedan jiyan e, bêdengî mirin e axaftina xwe bi dawî kirin. Bi armanca şermezarkirina tecrîda giran a li Serêber Ocalan û piştgiriya bi berxwedêrên girava birçûbûnê re li bajarê Marsîlya ya Fransayê çalakiyek hat lidarxistin. Jinan di çalakiyê de bi hezaran belavok derbarê çalakiyan de belav kirin û bang li dewletên Ewropayê kirin ku zextê li Tirkiyê bikin û daxwazên çalakgeran bi cih bînin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya YPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya 12 şervanên YPG û YPJ ku di dema berxwedana serdemê de şehîd bûbûn eşkere kir. Navendê bal kişand li ser têkoşîna wan a li dijî dagirkeriyê û got ew ê heta dawiyê gelê xwe biparêzin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya YPG'ê bi daxuyaniyekê nivîskî nasnameya 12 şervanên YPG û YPJ'ê yên di berxwedana serdemê ya li Efrînê de şehîd bûne eşkere kir. Navendê di daxuyaniya xwe de wiha got, Dewleta Tirk a faşîst xwestiye nirxên şoreşê yên di encama berxwedana mezin a mil bi milê gelê herêmê û gelê Kurd ên li ser vê axa bi şoreşa Rojava re hatî bidestxistin tune bike. Şervanên me yên di berxwedana serdemê de li dijî dijmin bi rihekî fedayî şer kirin, ji bo parastina nirxên ku dijmin dixwazin tune bikin heta nefesa dawî şer kirin. Di vê têkoşîna berxwedanê de em 12 hevriyên xwe yên li dem û cihên cuda şehîd bûbûn, bi rêzdarî û minet bi bîr tînin. Nasnameya şehîdan wiha ye. Nûrşan Mihemed, bi nasnav Têkoşîn Azad, li Efrînê ji dayik bûye, çarê Adara 2018 li gundê Xirabê ya Şerra ya Efrînê şehîd bû. Egîd Uzbey, Bi nasnav Fedekar Botan, 22 ê Çileya 2018 li gundê Edma ya Raco ya Efrînê şehîd bû. Dogukan Kaya, bi nasnav Tolhildan Agirî, 25 ê Çileya 2018 li Cindirêsê ya Efrînê şehîd bû. Reşîd Reşo, bi nasnav Çeleng Yemen, li Efrînê ji dayik bûye, 20 ê Sibata 2018 li gundê Hêkiçê ya Raco ya Efrînê şehîd bû. Vedat Îdem, bi nasnav Azad Mêrdîn, 25 Sibata 2018 li gundê Şêx Xurzê ya Bilbilê ya Efrînê şehîd bû. Mihemed Qasim, bi nasnav Welat Can, li Helebê ji dayik bûye, sê Adara 2018 li gundê Çemma yê Şerra ya Efrînê şehîd bû. Ciwan Reş, bi nasnav Ciwan Qîbar, li Efrînê ji dayik bûye, çarê Adara 2018 li gundê Qetmê yê Efrînê şehîd bû. Serhed Uzer, bi nasnav Dilxwaz Çiyager, pêncê Adara 2018 li Bilbilê ya Efrînê şehîd bû. Mihemed Dawûd, bi nasnav Rojhat Heleb, li Efrînê ji dayik bûye, pêncê Adara 2018 li gundê Qasim yê Raco yê Efrînê şehîd bû. Resûl Memalî, bi nasnav Tolhildan Şîno, li bajarê Şîno yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bûye, heftê Adara 2018 li navçeya Raco ya Efrînê şehîd bû. Efecan Yaman, bi nasnav Agir Şevger, dehê Adara 2018 li gundê Kefer Sefrê ya Cindirêsê ya Efrînê şehîd bû û Aslan Kanar, bi nasnav Çiyager Rêdar, pazdehê Adara 2018 li Efrînê şehîd bû. Li Dirbêsiyê û Tilkoçerê merasîmê şehîdan hebû bi sedan şêniyên her du bajaran du cangoriyên azadiyê bi merasîmên cuda li goristanên şehîdan oxir kirin. Endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Reşad Elo dema li ser erka xwe bû li bajarokê Zirkanê şehîd bû. Bi sedan şêniyên navçeya Dirbêsiyê piştî wergirtina cenazeyê şehîd, Bi karwanekî ber bi goristana Şehîd Ristem Cûdî ve ketin rê. Li goristanê piştî merasîma leşkerî li ser navê Meclîsa Bajarokê Zirkanê, Qesedê û Hêzên Ewlekariya Hundirîn axaftin hatin kirin. Kesên axivîn sersaxî ji malbatên şehîdan re xwestin. Di dawiyê de cenazeyê şehîd di nava sulukanan de hate oxirkirin. Endamê Hêzên Xweparastinê Etullah Elî dema li ser erka xwe bû li Til Koçerê şehîd bû. Bi sedan şîniyên Dêrikê, Girkêlegê û Tilkoçerê piştî wergirtina cenazeyê şehîd bi karwanekî ber bi goristana şehîdan a Tilkoçerê ve ketin rê. Li goristanê piştî merasîma leşkerî li ser navê YPG'ê, Hêzên Xweparastinê û Meclisa Navçeya Tilkoçerê axaftin hatin kirin. Kesên axivîn soza şopandina xeta şehîdan nû kirin. Di dawiyê de girseya gel cenazeyê şehîd di nava sloganan de spartin axê. Bertekên li dijî dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê ya li Efrînê zêde dibin. Siyasetmedara Danîmarka Anna Higland kiryarên dagirkeriya Tirkiyeyê weke komkujiyê bi nav kir. Higland bang li hikûmeta Danîmarkayê û Yekîtiya Ewropayê kir da ku kiryarên dagirkirinê paşguh nekin. Her wiha şîrovekarê Emrîkê Tors Rodkow jî got tişta li Efrînê tê kirin qirkirina etnîkî ye. Er spidskandidat for Enhedslisten til Folketinget i Danmark. Siyasetmedara Danîmark Anna Hayland got ku dewleta Tirk a dagirker li Efrînê komkujiyan pêk tîne. Hayland ji dewletên cîhanê xwest ku fişaran li ser Erdogan bikin da ku çeteyên xwe ji Efrînê vekişîne. Anna Hayland ku namzeta Parlamentoya Danîmarkî ye derbarê kiryarên dewleta Tirk a dagirker de wiha got. Divê cîhan qirkirinên dagirkeriya Tirk li Efrînê paş guh neke. Siyasetmedara Danîmarkî bangawaziya vekişîna artêşa Tirk a dagirker ji Efrînê kir û wiha got, Divê Yekîtiya Ewropa dev ji piştgiriya dewleta Tirk berde. Êna Hayland ji hikûmeta welatê xwe xwest ku piştgiriya daxwazên gelê Kurd bike. Siyasetmedara Danîmarkî Êna Hayland teqez kir ku ji bona şandina hêzên aşîtîparêz ser sînorê navbera Sûriye û dewleta Tirk, divê hikûmeta welatê wê bi Neteweyên Yekbûyî re têkeve nava liv û tevgerê. Her wiha Hayland xwest ku koçberên Efrînê vegerin malên xwe û alîkarî ji bo Efrîn û Kobanê were şandin. Di heman çarçoveyê de şirûvekarê Amerîkî Throw Red Crow ragihand ku dewleta Tirk a dagirker li Efrînê qirkirina etnîkî dike. Red Crow di civîna Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî de axivî û li dijî dewleta Tirk banga ketina nava liv û tevgerê li Neteweyên Yekbûyî kir. Civîna ku li Cinêvê li dar ket, tê de siyaseta dewleta Tirk a dagirker li Sûriyê hat rexnekirin. Throw Red Crow bal kişand ser dagirkeriya dewleta Tirk a li Efrînê û got, Li wê herêmê qirkirina etnîkî tê kirin. Şirûvekarê Amerîkî Throw Red Crow bang li Neteweyên Yekbûyî kir da ku herêma Rojava li hemberî êrişên asîmanî biparêzin. Hêzên rejîma Sûrî û alîgirên wê Rûsya gundewarên rojhilatê parêzgeha Idlibê bomba kirin. Çavdêriya Sûriya Mafê Mirovan jî ragihand ku balefirên rejîma Sûrî 12 êrişên ezmanî pêk anîne. Êriş li ser herêmên Xan es-Sîbil, Serqayl û Til Merdîx pêk hatin. Di heman demê de herêma Kefer Hemra û Endanê yên bakurê Helebê jî ji aliyê hêzên rejîma Sûriyê ve hatin topbarankirin. Li Hemayê jî hêzên rejîmê gundewarên Til es-Saxir û Morgin dan ber topan. Topbarana herî dijwar ji aliyê li dijî herêma Tamanna ya başûrê Idlibê bû. Çavdêriya Sûriyê diyar kir ku nêzî 60 fuze bi ser wê herêmê de hatine berdan. Ji aliyê xwe ve komên çete bi gule û topan taxên rojavayê bajarê Helebê kirin hedefa xwe. Bi taybetî taxên mîna Cimeyet Ez-Zehra û Mel Gombarê jî bûn hedef. Ji hilbijartinên herêmî ya li Tirkiyeyê re tenê 18 roj mane bi nêzîkbûna hilbijartina herêmî re kar û xebatên HDP'ê jî zêde dibin. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Sezai Temellî diyar kir ku ew ê di hilbijartinê de zêdetir şaredariyan bi dest bixin û wiha got, Em ê bi xurtkirina demokrasiyê herêmên pêşiya Tirkiyeyê vekin. Pervîn Buldan jî got, Gelê me bi biryar e ku dema hatiye ku êdî ew Erdogan ji desthilatdariyê daxin xwarê. Li Tirkiyê wê di sû yekê Adarê de hilbijartina herêmî were lidarxistin. Partiya Demokratîk a Gelan hdp jî bi vê armancê lez daye xebatên xwe. Di vê çarçoveyê de hevserokên giştî yên HDP'ê bê navber mîtîngan li dar dixin, bi gel re dicivin û rastî eleqeyek mezin tên. Hevserokê Giştî HDP'ê Sezai Temellî di civîna eşkerekirina projeyên namzetên HDP'ê yên Hevşaredariya Bajarê Mezin a Amedê de axivî. Li gel Temellî, nûnerên Îtîfaqa HDP'ê ya Kurd, namzetên hevşaredariyan û gelek kes amade bûn. Temellî di civînê de axivî û got, Em bi feraseta demokrasiyê diçin hilbijartinê. Tecrûbeya me berê heye û em bi hemû dînamîkan re parve dikin. Her herêm bi xweseriya xwe rêyek wiha vedike. Em ê bendewarî û pirsgirêkên herêmî paşguh nekin û ji demokrasiya herêmê venegerin. Rêxistina HDP'ê Amedê danezana hilbijartinê ya ji bo Amedê eşkere kir. Di danezanê de gelek projeyên ji bo jin, zarok, xweza û aborî hene. Li aliyekî din Hevseroka Giştî ya HDP'ê Perwîn Buldan jî li navçeya Karaçopan a Erziromê ji gel re axivî. Perwîn Buldan diyar kir ku bi vê coş û moralê wê HDP di hilbijartinên xwecihî yên 31 Adarê de bi ser bikeve. Buldan anî ziman ku haya gel êdî ji her tiştî heye û got, Êdî dem hatiye ku Erdogan ji desthilatdariyê were xistin. Em ê bi hev re bi ser bikevin. Em ê navçeyên Erziromê careke din radestî gelê xwe bikin. Navenda Tevgera Azadî û Rêkxistina Jinên Azad yên Kurdistanê Rejake ku serê sibehê ji aliyê Asayîşa Silêmaniyê ve hatibû girtin, di encama hevdîtinê de careke din hate vekirin. Ekîbên Asayîşa Silêmaniyê serê vê sibehê bi ser Navenda Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê û Navenda Rejakê de girtibûn. Hêzên asayîşê bi hinceta ku ji wan re ferman hatiye hemû kesên li her du navendan derxistibûn û deriyê wan qifil kiribûn. Piştre Rêveberê Tevgera Azadî û Rejakê bi rayedarên asayîş û parêzgeha Silêmaniyê re hevdîtin pêk anîn. Di encama hevdîtinê de qifleyên li ser deriyên her du navendan hatin rakirin û navend ji nû ve hatin vekirin. Desteya Serokatiya Parlamentoya Herêmê û serokên fraksiyonên civiyan di civînê de serok, cîgir û biryar her wiha biryardarên lijneya parlamentoyê ji partiyan de hatin parvekirin, tevî ku yeneke tevlî civînê nebû jî lê para wê hate veqetandin. Îro Desteya Serokatiya Parlamentoya Herêma Kurdistanê û serokên komên partiyên li Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê civiyan. Di civînê de bêyî yenekê serok, cîgir û biryardarên lijneyan a li ser partiyan hatin parvekirin. Li gorî vê pdk û Partiya Partiya Sosyalîst bûne xwediyê 19 wezîfeyan. Ji vane heft bûne serokên lijneyan, heft cîgir û pênc jî biryardarên lijneyê. Yenekê jî xwediyê heşt paran e. Ji vane jî sê serokên lijneyê, sê cîgir û du jî biryardar in. Tevgera Goran jî pênc girtiye. Ji vê se du serokên lijneyê, du cêgir û yek jî biryardar e. Her wiha nifşên û Komeleya Îslamî bûne xwediyê sê wezîfeyan. Yekgirtûya Îslamî serokatiya ti lijneyan negirtiye. Ji bilî wê Tirkmenan jî du biryardarî û yek ji serokên lijneyê bi dest xistin. Hizba Şuî tiştek bi dest nexistiye. Piştî serdana Rûhanî ya Iraqê Amerîka bi awayeke neyekser jî hikûmeta Bexdayê hişyar kir. Nûnerê Amerîka yê taybet bi karobarên Îranê Brian Hook derbarê serdana Serokê Îranê Hesen Rûhanî ya ji bo Bexdayê de axivî û got, Divê Iraq bizanibe gelo çima Serokê Îranê serdana welatê wan kiriye. Hook diyar kir ku eger mijar girêdayî ewlehî û aramiya Iraqê be êdî Îran ne bersiv e. Hok destnîşan kir ku Îran dixwaze rêyeke leşkerî di bakurê Rojhilata Navîn de veke da ku her wiha da ku feyleqa padîşahên şoreşger ya Îranê karibe maşûk û çekên çekdarên xwe tê re derbas bike. Hok di dawiyê de ev hişyarî da, Îran dixwaze Iraqê veguherîne parêzgeheke Îranî. Her wiha Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê jî Mike Pompeo di daxuyaniyekê de bang li Îranê kir û wiha got, Amerîka ji Îranê dixwaze ku ew weke dewleteke asayî tevbigere. Li dijî Filistîniyan artêşa Îsraîlê dest bi hemleyeke serdegirtina malan kiriye, ji duh heta niha 51 kes hatine girtin. Hêzên Îsraîlê hemleyeke serdegirtina malan li Filistînê daye destpêkirin. Di nava 24 saetên dawiyê de li Kuluba Esîra a Filistînê 51 kes hatine girtin. Kulubê di daxuyaniyekê de diyar kir ku di nava girtîyan de 19 kes kesayetên pîroz û heft zarokên di navbera 14 û 18 salî de hene. Do jî hêzên Îsraîlê du Filistînî li Dîfa El Xirabiyê jî kuştibûn. Amerîka û Tevgera Talîbanê piştî 17 rojan ji danûstandinên aştiyê li Qeterê gihiştin lihevkirinê, hikûmeta Afganistanê jî kêfxweşiya xwe bi vê yekê tîne ziman, li aliyeke din jî di êrişên hewayî yên artêşa Afganî de 31 çeteyên El Qaîdeyê hatin kuştin. Nûnerê Amerîkayê ê taybet bo Efxanistanê Zilmay Xelîl têkildarî danûstandinên di navbera Amerîka û Efxanistanê de axivî. Zilmay Xelîl ragihand ku Amerîka û Tevgera Talîbanê li ser vekişîna hêzên Amerîka ji Efxanistanê li hev kirin. Xelîl twîtek belav kir û wiha got. Aştî di rêya misogeriyên dijî teror, vekişîna hêzan, danûstandinên Afxanî-Afxanî û agirbestê pêk tê. Xelîl got, Di danûstandinên Çileyê de me li ser van her çar xalan li hev kir. Em niha li ser her du xalên destpêkê radiwestin. Berdevkê Serokê Efxanî Harond Şxansorî jî derbarê vê yekê de axivî û got, Em bi xebatên Amerîkayê ên ji bo aştiyê kêfxweş in. Em bendewariya danûstandinên yekser navbera me û Talîbanê dê demeke nêz de hêvî dikin. Li aliyeke din jî Wezareta Parastinê ya Efxanî ragihand ku êrîşeke hewayî li dijî çeteyên El Qaîdayê li herêma Xiznî pêk hatiye. Di êrîşê de 31 çete hatine kuştin. Wezareta Parastinê ya Efxanî beriya heftiyekê jî ragihandibû ku di nava heftiyekê de di êrîşên di gelek deveran de 350 ji endamên El Qaîdayê hatibûn kuştin. Partiyên muxalefetê li Cezayirê ji bo daxuyaniyên dawî yên Serokê Welat Bouteflika li hev civiyan. Îro partiyên muxalefeta Cezayirê ji bo biryarên dawî yên ku Serokê Cezayirê Abdulezîz Bouteflika dane li hev civiyan. Di civînê de daxuyaniya Bouteflika ya derbarî paşxistina hilbijartinên serokatiyê de hate rexnekirin. Li gorî nêrîna wan ev tişteke ne rewa ye. Ji ber ne ji mafê serokatiyê biryareke wisa bide ye. Ev civîn li ser daxwaza Sendîkaya Perwerdehiyê yên Serbixwe hate lidarxistin ku vê yekê weke xapandinekê dibînin. Her wiha îro bi hezaran mamosta û xwendekar li dijî biryarê daketin qadan. Li Mozambîq û Malawayê ji ber lêhiya herî kêm 120 kesan jiyana xwe ji dest dan, ev lêhî bandora xwe li 800 hezar kesan jî kiriye. Berdevka hikûmeta Mozambîq Anna Koman jî diyar kiriye ku ji ber lêhiya heya niha herî kêm 66 kes mirine û nêzî 6000 mal jî hilweşiyane. Berdevka hikûmeta Mozambîqê got ku dibe baxozek jî rabe. Bîroya Koordînasyona Karên Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî diyar kir ku wê lêhî bandorê li bajarê Berayê jî bike û li vê herêmê milyonek û nîv kes dijîn. Ji sala du hezaran heta niha jî 800 kes û di sala 2015an de jî sed kes ji ber lêhiyê jiyana xwe ji dest dabûn. Her wiha li başûrê Malawiyê jî li lêhiya çend roj beriya niha de 56 kesan jiyana xwe ji dest dabûn û 83 hezar kes jî bê mal mane. Hêjayî gotinê ye ku Mozambîq û Malaweyên ku li Afrîqayê ku di welatên de hejar in, dema ku baran dibare her der di bin avê de dimîne. Berî bînerên hêja niha jî çend nûçeyên me yên ku di tora nûçeyên me yên civakî de. Bi nêzikbûna cejna Newrozê re Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido ya bajarê Kobanê şahiyek ji bo xwendekarên asta seretayî li dibistana Şehîd Gulistan û li bajarokê Til Xezalê li dar xist. Şahî bi slogana Zarok kulîlkên Newrozê ne, em Newroza 2019 an pîroz dikin hate lidarxistin. Di şahiyê de gelek koman berhemên xwe yên hunerê pêşkêş kirin. Şahî bi xelekên dîlanê bi dawî bû. Rêveberiya Giştî ya Avê ya Kantona Hesekê stasyona avê ya li gundê Saba Zilam ji nû ve vekir. Stasyon bi beşdariya hejmarek ji şînên herêmê û saziyên wê û ji rêveberên Rêveberiya Giştî ya Avê ya Kantona Hesekê Sozdar Ehmed ve hate vekirin. Ev stasyon dê xizmetê ji zêdetirî 14,000 kesan re bike. Şaredariya Gel a bajarê Minbicê peykerê rêzdariyê yê karkerên paqijiyê ku bi şev û roj dixebitin da ku kolanên bajêr paqij bikin danî. Xebata li ser peyker nêzî du mehan dom kir. Peyker li nava rasta Çêrxereya ya li ser rêya Helebê li nêzî Nexweşxaneya Firatê hat dayîn. Peyker ji kevirê spî hatiye çêkirin. Beşa Ekolojî û Parkan a Şaredariya Gel a Reqayê li başûrê bajar şitilgeha El Beledî vekir. Şitilgeh bi slogana Şehîd Darên Rehjên hate vekirin. Berferehiya şitilgehê pênc donim û 7000 darên xemlandinê û şînkayiyan dihewîne. Li Baxozê şer giran e 500 çeteyên DAIŞ'ê xwe radestî şervanên Qesedê kirin. Nûnerê navneteweyî yê Sûriyeyê got Qesede faktoreke sereke ye divê rola wê ya siyasî were nîqaşkirin. Çalakgerên di greva birçîbûnê de ne gotin bêdengiya li dijî tecrîdê mirine. Tîmên tolhildanê ragihandin ku helîkoptera li Stenbolê ketî ji aliyê wan ve hatiye xistin. Rêkxistina HDP'a Amedê danezana hilbijartinê ya ji bo Amedê eşkere kir. Berê bînerên hêja nûçeyên me yên danê êvarê li vir bi dawî dibin û em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê ango saet 11 bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar.